Tembelî êşa zewacekî bêdil dikişîne. Di nav huznekî de ye. Ji ber ku jina wî ne li gora camêriya wî, nav û dengê wî ye. Cembelî li biharê tê. Lê emrê xwe bi kulîlkekî nexemilandiye. Lê çeleng û bekariya mezidine mezidine. Li derdanî kulem li kulanî birine destê xemave wê kul û qeşmaxe bi ser ve mînin. Cewelye mîre kerî axaye kurmance goçere dawistane xwediye gumriha giran. Lê xatûn û bekariya min dîsa bi bîra min mêxînin awa rawa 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 qedere bela me be. Divê lê çeleng û bekariya me hate berra hate berra. Çi xenda çaye mezin e çima domane weşin girtiye di ser re. Dise biske tê Heyderî ser simêlê min ê sor û zer çima xwe mamê girtiye lê lê çeleng û bekariya me hate ser re. Lê çeleng û bekariya me ez mire meşq û mehbeta te re. Lê lê xatûn û bekariya min nawe. Min got xêr guneh min dar qametê heta re heşr û meşr. Lê lê çeleng û bekariya min xêr guneh min dar qametê li stiyê te we. Min got lê lê çeleng û bekariya min bêla me we. Cû û warên ku çîroka Cembelî û Binevş lê derbas dibe ji Culemêrgê heta Erdexanê, ji Sêrtê heta Wanê dirêj dibe. Cembelî carna li ser axa Culemêrgê, carna li ser axa Sêrtê ye, carna li Milazgirê, carna Wanê ji evîndara xwe re şivaniyê dike. Her çiqas bextewariya konê mirîtî ava kiribe jî çîroka Cembelî bi birçîbûna bextewariya evîna nav malê dest pê dike. Cewle bîr Enkarî Reîse dew 2000 bal siyare beyna gewr axê Kurmancê lawê Heydê Heyder Begê. Cewerî lawê Heyder Begê li Erdanê di Zubê de ye. Lawê Mîrê Enkarî. Navê zirê xwe Hureş Xotîn e. Hureş Xotîn û mikê gewde heye. Rûke Cewelî divê ez dikim hemû gunda divê ki misafirê min hatin a divê û miko divê guh pê de divê. Nan danî wan, cixwarê wan pê de divê. Wextê ki Cewelî dere a ber dere divê axanê hustûr divê ser peya dibin. Û mik dere divê Hureş Xatûn Xatûnê divê işte nanekî bike divê nan cixwara divê cewelî mal tune divê ez tu nan mayî nakim. Carî di û mik dere işte lê rica dike Xatûnê işte divê cewelê were min biqewitîne divê min gunaye divê divê ez lê nakim. Carî dîsa cewelî û mik vedigere işte divê. Divê ho divê ter te nan berlixiye ser min dihewikî. Û mik jî di oza bi xwe hene eya wê cewelî. Wê çaxê divê û kuvirke divê oza oza xwe re divê li cewel re bê û bike ku bi xatirê te û heta ku bê qopî te de û ene min molê te. Divê hinga divê ez jî dihînim ez jî dihînim el derdanî kulim li kolanî birînim. Divê destê xwe mavin rê kula qeşmaxê bi serva mînin. Divê ceweliyê mîrê ekêrî axayê kurmancê goçerê dawistanê xwediyê gumriha giran. Dê dîsa bi bîra min mêxînin. Ew him xulamê begî omikî ye, him jî zinarekî ku karibe pişta xwe bispêrê. Dostekî ku her tim ji begê xwe re tiştên herî baş û yên herî çê dixwast. Ji bo begê xwe ew ê bi ser rêyan biqeta. Ji bo hevserekî ji begê xwe re bibîne gund bi gund, eşîr bi eşîr digere. Homik rada dê bergirê xwe derdêxe siyar diwe, tembirê xwe dike terê û berî xwe de çolê. Alvê dere Milazgirê, li Milazgirê dere Ekariyê, Ekariyê dere ew ê Sêrtê. Li binaliyê Sêrtê balê xwe dê kir ref û keçik li vê hatine Çigo. Û min kon nav de dere nêre ki keçikê li wê de adê va keşka keye divê tê va keşka Fariz Bege ye ê Tewrêzî ne. Vana divê li Tewrêzê li Hûyda Rewan e, Bîra Mêşe li Tewrêzê divê têne goçeriyê. Û divê vana teze li vir min ê niha peyzê re divê îşe hene Tewrêzê divê. Û divê va keşka keyê ji te divê ya Faris Bege ye. Û wê çaxê divê Ûmik vedigere. Deke wextê Ûmik tê jî cewelî tê divê ka Ûmik divê lê ji te divê hal hewala xwe va divê. Koreş xatî ve divê nan neke divê ew ji te va çû çû. Û ew jî divê jinka xwe dibe malê bavê li wê berdide. Omkê gewendek raû siyar bû, geriya, got ez herim li axê xwe re yekê bixwazim. Lê Cewelê Mîrê Ekîrî axê Kurmanciyê goçerê Dawistanê xwediyê gumrih a giran e. Cewelê Mîrê Enkarê li para dilê xwe re Omikê gewinde dike nav êla eşîrê ye divê li êkê li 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 ya ku min divê min re bûnê li eşîrê xelkê ye. Omikê gewinde berî xwe digerîne eşîra Faris Begê û tê ye. Li wê çaxê Qîza Faris Begê li ya Xicewelê Mîrê Enkanî dûne vedigere dê we xwe û min te re yek diyê. Ew derde tê mal ew umik dere. Ki umik dere dê cewrê divê tu ku de çûşte dê hal hewala xwe va dê mil te re yek diyê dê. Bin hevşe dê kişka Faris Begê ê Tewrizliyê dê. Ew dê rêwa kemher. De Cewelê Mîrê Enkanî bi edetê yol. Birawo dide qelingê wê. Sax dike tê zemanî wî û relê û bûsatê û kirine ye. Berî xwe dide bajarê wane ye. Relê bûsata xelkê minî delal tê birînê ye. Û derin Faris beg sozê de dê. Dî kurge hondê keme nîşanê. Û wila derin Ekariyê Milazgirê bi dew heşt derê Osmanî nîşanê Birevşê dike. Cewilê Mîrê Enkarî li bajarê Wanê di her bajarkî îla axakî xwe heye, begekî xwe heye, ewekî xwe heye. Cewilî li eşîra xwe Bin Hefş qiza Faris Beg e. Li eşîre û li eşîre keçik xwestin. Bin Hefş xwestin çunke Bin Hefşe bixwazin. Qiza Faris Beg e û Bin Hefş. Ke çûn bixwazin tabî rel û bûsat û nîşan û ew gil hev di ra kirin yanê. Binevş bi begê herî qeşeng û dilowan re zewiciye. Cembelî ku gawa di rêyan re derbas dibû, hê qeşeng bû, jinan dev ji kar û xebatên xwe berdidan. Bedewbûna Binevşê jî ji wî ne kêmtir e. Di nav dilê Cembelî de rojekî nû hiltê. Di sehera serê sibê de cara pêşîn êdî li kulîlka Binêvşê dinihêre. Di çavên Binêvşê yên reş de êdî roj diçe ava, hîvê pêşwazî dike. Rojên xwe yên bi erd û êş bi xeyalên Binêvşê ji bîr dike. Cewile bira gare Reyze 10,000 mala ziyare Beyna gewraxe kurmance lawe Heyde Heyder begey Gale berica dile bilve live dile bi gulale ma dikem zerda mi tenê Gade dere cira mi dere bira bi jewde helya birê hizde rewane bi jewde boze zinêre Here deme gala ga ji vale minî birce lele ga ni dere li min mexe dana ni ca jara ni qiza bere derde min beze mine bare minî girane li dine dine de cewle radive radike gulave ji vale Here de dexe hulya bere hudide rewane lerde guriba zere bira delave la virija Here dile de cevli peza dile bile la dile la dile la dile la dile he dime girdo mıxele da la jivaro dile re re la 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 re cevile dile ra. Meriv dikare li dû zaliman here lê nikare dû xayînan here. Evîndar bi dilekî saf û paxiş bi dû evîna dewrêşan dikevin. Dewrêş ev nav bû ku yê ji bo evîna xwe diket ser rêyan ji wan re digotin. Her aşiq, her evîndarekî ku dewrêşek didît, bi dû dewrêşekî din diket. Lê navê dewrêş û navê pismamê Binevşê li hev nedihat. Xelk jî belasebeb ji dewrêş re nebêje dewrêşê nerepeş. Hesret û janê dixe nav bextewariya Cembelî û Binevşê. Divê lê çelenga bekariya min hate ber re, hate ber re, çi qenda çiyaya mezin hene çima dumanê weşin girtiye di ser re. Di ser biskê tê Heyderî, di ser simêlê min ê sor û zer, divê çima xwe me girtiye hate ser re. Divê lê ez ez ê dînim, xatîna min ez ê dînim, ez ê nakim nalerzînim, divê ez ê wa zêr xişrê xak te min re kirine cewelê mêrî ekirî, Axayê kurmanc e, divê ez ê ser te de biqetînim, dê ez ê elba kenêrê rakim, li erdê xînim, xwe bidim diyarî mala bikim gazî û qîrine, goştê te qizik û qertelê çolê re bikim şîv û taştê û firavîne. Xwe dewriştê nere pêşî li hwîda rewan e li bîra mêrşeyek Tewrîzê ye. Jinka xwe dimire. Berdere eşîr lê dige hev divê işte te çirkî divê. Dotmama te dê heye binefş de em dê her keyta bav li ser divê bira bi emrê Xwedê te. Ki vana deri çit û dikin divê dewrêş divê ez ladim diva min dê cewelî. Dê cewelî divê çi çare lê nanî divê em ê ew bikin divê. Em ê dest nigê dest binefşe girê di bav li mafê em ê wî ji te merkin. Û ki vana deri çit û dikin divê Faris beg sozê nodê. Sudê nodê û vano dest nigê binefşe girê din û davin maşê tînin Tewrêzê. Û wê çaxê hîn got li dewrêş mar dikin. Di birawo dewrêşê nerepêş pismamê Binhevşê ye. Ew jî bi wê şevê 450 siyarî xwe hazir dike davije ser Faris Begê. Binefşa kêşka Faris Begê digre bi destî zorê ye bi xwe re davê pa çît û perdê ye. Were Cebelî dengê givan kir got lê de were Ali Bakariya min were Xatîna min were Tu siveda li şevaqê sivera ravê danî noka daye sere Te da serî xwe tasike zernî benî kesî revanî daye bere Deta ke bi rêya çînê wîzbaşa ba bi rê veskera ser şivanî xala xwe berde hêdî hêdî were Were bineşê golo de şeve şivano dêre Verê vezê şeva qêsivê re roy me min ê danî ki noka dayê serê re. Verê min ê dihewdan avitine devê xwe kire xelkê tevê siwê li min kirê axû bi zêre. Erdî berê erdikî vêle yay li ma pêze pêgera siwêre. Were balê xwe vêde rolatê xwe dê kuştixi taştiya min ê DAIŞ'ê bernedane eyêre. Îde bira sive ron bû ji nome te heme giştike sive ron bû el min te verê vezê xenî bi can bedenê te şîrîn kêm kakirinî miya dikolor û penêre. De top ke bê kurê sîsê de bê Cevelêm lorî lorî. Cewelî hewkî mixawnî ketê Cewelî hat bajarê Wanê ke re li Bûsata Binhevşê bike. Yanê ke dol û dawete bike. Vegerî mal ke ke xwenga xwe şûnê ke xwe yê daniye. Devrê Cebelî got ecew hin li me mirine got yoxsa hina hat talanê me rakirin birin. Yoxsa got hina namûsê me bêrmal kirin got va xwengê min got Porê xwe xwe ser xwe de rûçikandiye got sûretê xwe got di xûniyê de hiştiye got Xwedê we yaran bî got va çi ye? Divê çû henda xwenga xwe, xwişka xwe. Go xwişê go xêr e go derdê te çi ye go hina talanê me birine go hina go namûsê me go zeb kiriye go xwaskê talan me go xwaskê malê dinya wê go cewelê go. Ew jî cewelê ji çûye rela xwe vedigere tew kilê ne ew ya singil yek xwe dê yan Heyder beg miriye dê bavê min dê yan jî hina Fatme Xatûn revandiye xwenda min û paşê Fatme Xatûn ber dê pêş de dê cewelê dê hal hewala xwe vaye dê Xwedê ew ê dê dewrişê nere pêş dê Binefş birê çûyê. Go Fariz bege hat bi şeve nîvî şeve go piya Binhefşa qîza ew ê dewrêşê nere pêş hat bi piya Binhefşe girt û go avite terka paş xwe go biri çû go wenda kir. Ê zeman dikeve mayînê, Binhefşa kêşka Fariz bege ya taxa kulanê derda serbaşa qîzanê bûka çawîşa jina Reş boza molika, cemeda çirika kela nêrîka dukana ber ber rezan da bazina pîça guştira. Binefşa kêşka Fariz vege bi didî kul bi çavê şil bi keserê giran dizike qonaxa dewrêşe nere pêşta dere û te ye ema e çirke. Çara xwe tune nika ku min gicê xwe navê lê. Tam di wextê gihîştinê de cellat kilît ser deriyan dixe. Celatekî destên bi hev re hatine qeydkirin, çavên bi hev re hatine mohrkirin dide ber xençeran. Li hember wan kirinên dewrêş, Cembelî êdî nikare li ciyê xwe bisekine. Mala ku êdî devbara wî lê nedihat, serweta xwe, emanetê omîkê ku evîndara wî pê dabû, nasîn dike û diçe. Cewelî got Xwedê we ez çir bikim, got ku de herim ku de, got rê li serî min teng bûye, got Xwedê we got ez ku de herim. Divê di qehweciyê ew ê odê omike gewde û bayn omike gewde kir. Got a kurk li te re got kurkê ew ê reîslixê li te re got. A go qehwe teslîmê te go kîlta qehwe li te re. Lê lê çeleng û bekariya min xêr gune min dar qamete heta re heşr û meşr qir qamete lê lê çeleng û bekariya min xêr gune min dar qamete listiye te min go qedera dinê ve lê lê çeleng û bekariya min bela me ve awar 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 qedere bela me ve. Dibêngana Cewelê Mîrê Enkalî ra û pê ye. Barê kir omikê gewende kir Serdarê Selmanê malê ye. Got mikê min dilê min diwê ye. Ez dikime berî xwe bidim. Çetika deştê ye. Ya vedigerim ya venagerim li malê ye. Ser te peya diwe mêvanê eybê ye. Yar min kilîta malê kilîta odê li va ye got berxê ke berkozê tu vê re şerjê ke bavê erdê ye. Wela got xwişkê got eyer se min çi diwe mal bira bi mal be got. Ez e pê kevin got. Got songê jî got li nav dost û dijmin de got min nîşana xwe pê de kiriye dergîsta min e got. Got me mêrî kurmanc got em bi namûsê xwe pir giran nî got. Tu zanî got ke eyer eşîrê min bo ke kok bimire. Got ke yer yox biwe got dîsa got. Ez e îlah go xwe pê ginim go. Bira go min jî bikuje. Binevş di xeyala malekî bextewer de bû, lê di nav destê zalimekê de dibe mehkûm. Cembelî li hêlekê bihêle, îcar ji dewrêşê nerepêş bi hemle jî. Her ku li Cembelî difikire, her roj zêdetir bi muhebbet nêzê canê di zikê xwe de ye dibe. Ew çaxên tam niha ma. Cewel li şûnê xwe diskine. Ki niha me temam dibin benem jî homîle diwe. Ki niha me temam dibin Xwedê lawkî didî nav dike cewelî. Dî ke bidin ber solix û bînê xwe ke rê sêz re bîn cewelî û bidin ber solix û bînê xwe. Ku bena şonî hatin kirin li bûk şûn da zeman mayîne derbas bû lawkekî xwe bû navê lawkî xwe navê cewelî lê kir. Mîna ku gavê di bav min jî gotî seyê kir rê sê cara bê cewelî ku cewelê mîrê Enkerî were bîrê. Cembelî dikeve ser rêyan. Di heman demê de fêr dibe ku zarokekî binevşî jî heye. Dikeve nav fikir û ramanên ku ez ê çi bikim? Dibêje qe nebe ez ê hewaya dikişîne kezeba xwe parve bikim. Bila çavên min çavên wê bibînin. Ji bo. Emrekê li dû şopa wê bimeşe. Û diçe ji pezê Binevşê re dibe şivan. Û cewerî çarem li kulê dilî xana wî de divê û radiwe. Ser xwe de berde kirasî yoksile divê. Hisî xwe digerîne kula piştevaniye de lî xwe berde zikî çarixê. Û rawî berî xwe da hudûda rewanê bîra û mêrsê qeracê Tewrîzê. Û çû Tewrîzê divê. Ketin nav konê dewrîşên leritiş û borê xwe didî ki binhevş li ber hişê konoş sikirî. Verê cemînî golê de şeva Şeva ji mala min şeva Li bekariya min şeva Vir çima şeva xwe dane dinê Rebê alemê li serê me dirêj bûye bûye defe. Îdi bira xuryaye di çêrka warê te ne dê dil belvalê bavê te keve. Îro qelê şeş man heft man e min ê kulavî hewra şar qot kirê dê bin enîşkê xwe. Erdî berê dîmanî deştê niştê gov bi gov û gidaye heve. Sewariya îro kut bûyî tevdan bêrî ku ew bi min şivan. Ku çavê min e teqilê çavê te reş e û belek kefayê. Demere vezê kulavê hera şerqat kin bidin bin miyara şemê te nişte xwe bidin hevê. Werî meze deftera derdan kula pêşê te vekim şarikê min sevîxekê neçara bike bira te li siya min bike vayê. Cewilê Mîrê Enkanî, Avidê ser gurmikê top, qulot, kurkê bojbelîxe ye, fesê Mehmûd Tûmanî kiriyê çetê birîye ye. Radiwe berî xwe dike bide eşîra dewrêşê nere pêş, ka dike bi çi avayî here wê derê ye. Ê birawo pir tê, hindik tê ye, tê ye li eşîra Şêxê Zubêdî yaxin dibe li wê derê ye. Balê xwe didê ki şivanekî sikînê li devê rê ye. Cebelî bar wî şivanî kir ku lolo şivano dilî min diwê ye, keko dilî min diwê ye. Got recakî min li te heye li devê rê ye. Got heger ki niha tu wî şalî xweyî tu gur midî ez ê te dim şewlerê hêşinî mîna gulê ye. Got tu wî kulavî şivanê midî got ez ê te dim kurkê boşbilixê bavê serî gur min keye xwe re bigerin çolê. Got tu wa çarixê ningê xwe bi midî ez ê te dim qandira su geşmî jî îlan têrî got tu bike pê. Divê vê zemanî hîngane bang kir. Şevên got Xwede û Xwede û got çi qas gunê meriya pê te ye. Va lawkê began û beglerana ketiyê û çole ye, dînbiyê ketiyê û çole ye. Xwe bîşê newne kinca lê bikin, kincê xwe bûne qismetê misê wî xelkê ye. Divê hîngane Cewelî kinca datine wê derê, çelike kurkê pozbelixê ye, fesê Mehmûd Timanî datine wê derê, qanderê su geşme jî îlan dilî ser ningê xwe ve taniye. Di vê manê de Cewelî jî mal milkê xwe girt terikon. Îşte teftîl hewa em diwên kincê fiqara li xwe kirin li binavşe geriya nêhat dî. Cewelî ket re û hat. Hat. A li vî welatî, a li vî welatî, a li vî welatî dê xwe ber deşta ruhê da. Divê hot ke konê berdana erde divê mîna safê nimiyek yanê konik li konikê ranaw re divê cewlî hat dike li konikê bû mêsafir û mêvan. Go li pa çadirê sewta bin hefşe 20. Ê niva ri, por, berdana bin hefş nas nane keke cewiliyê. Go biran got li ku da tê ku da derî go wella go ez xwe re go şivaniyeke xwe digerime go. Walla go eyn pazê me heye go feqet şivan şivanê xwe de berde go yanê go walla go ez li hêla welatê Wanê tê me go. Go ez li henda ew e go henda Cêwlî go ez ozepê Cêwlî min go wî jî go em hev di qarînî ke qala Cêwlî kir bin hefşe go o zeman go em ê şivanî xwe dexinî go ez ê te de berkin. Ban dewrêşe nere pêş kir go dewrêş han go dewrêş go va şivana go te me kiriye ber pezî xwe go va peza go go heywanî go ne pêz mêz dike. Go pez giş jar biye, go îki bimre, go va şivanî go, va şivana go, edêm qey go êl rind li pez mezike go. Lê go tu yê terkî li min re biwe, di axtêkê bin dewrêşê nere pêş ki bin hefş bir, bin hefş ne şora lê dike, ne qisa lê dike û qas dereke pê re çûye emra Xwedê û a ki di ne atin û ne gotin didin. Bira ma bira tu yê terkî li min re biwe gidî emrê te de diwê. Diwê wî şivanî derdêxin û vî şivanî dike. Bi rivat got cewlî ket şope here Menekşe. Got çû li hêlya berê hidûdê rewanê erdê qurûbê sere bîna delave navdirêja got saleke şeş mah got vê re şivanik kir. Verê carê bineşê gul û şivan û şivan û Şar çartî dev yawan a, xil kêmî fersed nuqsan a. Ne vala bavê te me ve çalê sitera bike min çengan a. Kevirê çolan û gune siveda xevere redîzê tewrêzê bi amîr enkêrî êbî bineş kêşka faris vege şivanîkî çolan ra ketê çengan a. De topke qirin têketî pezan Cevelê lorî lorî. Her ku çav li şivan dikeve, cembelî dikeve bîra Binevşê. Şik dikeve dilê wê. Dibêje gelo ev cembelî ye? Qet nebe vegotina cembelî ew ê bextewariyê bidayê. Dê vî şivanî dike ber cewlî dikeve ber kurke şivaniye dide dê se milê xwe û tim û tim û derre. A di vir de a vira a vira a vira a vira hudûdê derbas dike. Îgo siweda rû doe rû çar bilind doe xweda çarkoşî diner cil û mata muhat bela doe şeq û şemanê xweda hêlya berê hudûdê rewanê erdê qurbe sere bira delave navdirêja deşta xêmri xîzê meneşa mala mira qîza Feyzî bege xatûna dew 2000 ma saleke şeş ma şêda dike here mîrê. Ê cîran ku heywax got, Min mala xwe şewita got, Mela ji her re bîne got, dilê xwe dişivîn keve got. Ê piştî min bila dîwara got, îstî min bila serî gurbikê piya got, çavî min bila riya got, hewesa şivîn sizika simîla teqila çava got, hewes li min re her re diyara rehmetê mayîna çar dîwara qewra tarê axa got, hewesa şivîn dike li min re her re axê. Hingolê xatûnê bekariya mece nake nalerzîne. Kerê reşkewê gewra miya sete da ve naçewrîne. Hingolê xatûnê bekariya min ra çima cewelye mêrikî min a cewelye mîrê ekerî axaye kurmancê goçerê dawistanê ra min dikir şivaniyê. Hîk ku xatûna min ra sifte dahate bêriyê topê qumêşê qewerdinî davitin bin elba kenêrî senê mêstê miya qeymax Şivanê xwe ra edet yola tanî şivanê xwe ra tane bêrê gola şivanê eqmaqî de başî deviya wan û dêrê Ardi pergalê malê bavê te neketa min ecele kiriye min di ber ra negiya min te ra waniye dûkimek nanî sarê wî re golê xatûn û bekariya me jê rambisanike bidem teqla çavê tê reşê belek Lê lê xatûnê bekariya min binya agere. Qedere bela me be. Golê xatûnê bekariya min meke nala şivana ez ê na bike bilerzînim. Dew delinga bidim çage çima elba kenêrê rakim li erdê xînim. Xwe bidim diyarî mala bikim gazî û qirine goştê teqlejik û qersele çewlê re bikim şîvî taşte û firavîne golê were mere xatûn û bekariya min were mere min tirbê hefsi bavî te kûçikî teres bavnê te çima li ser xwe kiriye danzdek û pere li min re divê cewelê mîrê ekerî axayê kurmancê goçerê dawistanê xwediyê gumriha giran. Di êvara xwe de dal te re bime şivane kavire miyê qere awarawararawararawararawararawararawararawararawa qedere bela me be. Ê bin efş dike here bîriyê sereke boy xatirê ke go ez li bajarê ewê Cewlî me. Got ez xizmkarê Cewlî me got ez jê got hemi bîrê got belkî şivan li min re qola Cewilê mîrê Enkarî bike belkî pê sewre solixê min pê bidere ka durumê xwe çi ye ka halê xwe çi ye. Dike here bîrê vir dor de got pes tune. Law şivan çir bû va şivana ku da çû vir da mere şandin vir da mere şandin. Vegerîn got wellahî şivan tune. Divê êş Ki meriyê xwe divê siyarê kat go welehê go axa go mizgî çavê mizgîna milte go çavê tê ranin go min şivan dî. Law şivanî li kuye go îşte şivan dikere. Dê devê xwe gerand surê kana bayê xerbî. Dê devê xwe gerand henda şivên ki ki pezî kiriye mêxel. Binefşe ha lê mêzikir. Feqet îçerî bin hefşe dong dikele, dişewte, dike bê ti cewilî nika te vê dere şûnda dere, te vê derê û şûnda dere nika bê yanê law dê ez êksikim belkî va mêrkî xerîw ke şorna pê re bikim belkî ters min yorumlemiş ke dê vajî min navî min re eyb e dê. Wer hesilî dê şivano dê çe dê tu serî miya bigire dê kes bidoşim. Dê ke cewilî ke serî miya digire ev dike ke bin efş ke didoşe vê çaxa hingane xençer ke zîvinê li ber cewilî re axtakî li bajarî wan e hingane ew dîsa xençerê di ber re. A wê xençav li wê xençere dike a zaneke niva a cewlî. Herê Hecî Bedir Begê li rê rê li kel Hemed Begê dibe misafir û mêvan û bajarê Şamê. Herê kel Ehmed Bey megî daye çêkirinê mîna erzaqa dewletê. Herê tenedê esker û nanê xwe xwariye birawa ketê xewê ye. Di dibere benda Hesenê Walî Begê Tunidê bajarî Şamê ye. Kewr dine li kela dêlî pûlê xara makume birawa digere li çeye de lê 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 de lê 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 lê. Binevş jî dibîne ku Cembelî ew qet ji bîr nekiriye. Ji ber eşqa dilê xwe jê re bûye xulam. Ev qas sebir ma ne ji bo hesreta vê rojê bû, ma ne sebeba jiyana wan bû. Êdî bila roj dirêj bibin, dem qet nesekine, bila emrê kulîlka Binevşê bibe emrê dara çinarê. Cewrij dî peyz xwe kiş kir hat serî fêzê dî çû xwe kir erdê dî kulavî xwe ser xistiyê dî. A care divî binefş divî di ber re deriyê tê dî. Molên bi şewto divî bi pozê herdanê welatê zivîdê dî. Meskenê keyfan û zewqê dî rê sêzara dî sewta dîva cegê mirî qewê xwe da dîva çêyê dî. Bi terikandiya ketîn ve dû jîngeha ke xelkê dî. Xwedê û yar bî divî eger ke qûl li bextê te be dî Bir oro xelkî xatî binefş were bîriyeke sor xwe lê veqetîn li çolê edê. Eger ki dilî xay mîna dilî min edê ev ê li bin kulavê şima têkevim kêf zewqa dinê ye. Ki nerû ez ê pejî wan biterkînim ez ê berî xwe bidim pozê herdanê welatê Zubêdê. Li dunya çar ratî kim şûnê ye. Heger çarşûn ez ê heşta te bidime bajarê Şamê. Te qewl nekir bajarê Şamê li malê dunê ye. Ez ê bi te dim sokalo sorgulê Ay têlîzê neve keşka kel Ahmed Begê Dergîsta Hesenê Olî Begê Ew keleşê kela dil puleye dilo loy Ay dilo lo lo loy Delala Hesen û Evdilê min divê Makim û Evdilê min divê Herê lawê Hecî Bedirege Herê Mistefa lawê. Kela min bege paşa rakiriye. Hinganê Hecî Bedir bege li deskera daye qiranê. Çep rasta birawa teng û bewrê rê hezban û qantira girêdê. Biye lem lemê zengulal bajarê Şamê ye ketine serê zoqaq û çarşa li pêda pêda diçine li malê Kela Ahmed Bege ye diloy dilo lo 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 lo. Wê çaxê Cewel ji ban kir ku xatûnê di ber re Binefşê di ber re bû. Tu bê yaşil yardîna serî Serheda li Binalî Bîngolê xumamê girtiyê serî qanad û boskan û per re bû. Tu wextê derketî li konê dewrêşê nere pêş hûyda rewanê bîran mêşê tu hatî gav bi gav ser serî min û gurlehûr di çavê min re bû. Adê dilê min kula lê edê dewrêş ba da ser miyê xan bel dire miya ser ronî ser xatûnê edê. Xatûn ket bin miyê got şivan û va miya ser re got. Kûrbî avê çavan mislî min ket û got va miya ser re got. Dê dilê min kula lê edê qonderê xwe der xist dê şewelî da ber komikê qonderê ye got. Wê çaxê Cewelî keniya got merî ku xwe keve nake giriyê. A Cewelî rayû bazda ser miyê ye dê. A wê çaxê çavî xatûne lê ket qamê ye. A hînga wê çaxê Binefşê bang got got Silvano got got kûr bi mavê çavê min birize got ew ê ber te re nizam diwan e nizam cewahîr e got şewqa xwe da hudûda rewanê bîra meşê qerajê Tewrêzê got Dax teriya miyê got da elma şîre got. Got kûr bi mavê çavê min birize got niza ku va Cewerî lawê Heyder Begê siyarê Mermîta Bezan kekê Fatimê Reşê Ekarê axê Herdanê ya bêde niza ku va lawê Mîre. Ne şivan im xatina min ne şivan im Sewa xatirê guliyetî sûr çavê reşê belek Ax ez ê salke derdim ey sal el xatina xwe ra dikim şivaniye lare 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 lare. Beleşa cewle çûk bide bêşkê de biterkîne bi cewle gir re bireve. Xwedê êvar bû divê binefşê aviti xewê ye divê ki şefaqê lê xist divê bilbil di xwînê serê sêwe li qarşiyê darê gulê ye divê binefş bi xwe hesî li paş koza cewerî şîtan perda divê Bala xwedayê ki niva divê şefaqê lê xistiye hatiye mezalê nivîye ye divê. Awe çaxê binefşê rawî divê. Li ser koşkê 18 niga 14 koşa Baza erde ye divê. Mîna ki xemîşê xezê li erdî beriyê dûmayî deştê bavje paş çîmî hewşanê gewrîgê li dû xingîna tacê nêr beriyê ergan te ye divê. Tî baza divê lembo da serî nimrê ye divê. Wê çaxê divê çengelî endil bedeşê avit qarşiyê kozê divê. Xwedê şirtê enel bedewan berde orteye divê. Canî tenê ki peya da ber sawînê beqala da ber bifê ye. Ew çaxê divê hînga divê kilîtê lê xistiye ew sandiqa divê çiftî boxça avta erdê ye divê bejnê zirav da çerkê dû zanê ye. Carê balê xwedayê ki rû ewlad bilind bîya te mezarê taşte ye divê. Baş da ser ceweliyê xwe got. Ceweliyê min got, tu biyê çîxilê berî çema got, tu biyê diriyê qeri çalê tu li dest nigê min şidiyê got. Ez dikim berî xwe bidim hûyda rewanê, bîra mêşê, qeraj Tewrîzê hem bi bîriyê ye got. Û got heta vegerî me got Roma û li xewe ye got. Xwedê binefşe rawî dî, tûrî qarçîkî, aviti gurmikê, raşti satilî zîvinî elba kenê rê ye dî. Li ber xwe girê da sîdankî Diyarbakirê. Dûyî raşti teşa mûşeyê gazî li herî geviz aviti serî zendê ye. Derket li bin konjê dewrişê nere pêş divê. Zincîra zeriyan û tavîra qîzanê bû ku tok bû li serî xatûnê ye dî. Neydinim xatina min neydinim Neydinim erebê bekariya min neydinim Ez li derdanê kulem li kulanê birînim Min ku destî xama min ku li qêşmaxê min ser va mînin Dîsa qiris û çelenga min bîra min nexînin Larey larey lare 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 qederê bêla me wey. Birava xebera bide dewrêşa dara pê seral çaxa bide û bisa kur bê xirê bû bê şikêre. Bê şivana te xatû rivandiye. Rivandiye hîgane dewrêşa dara pêşe heft tewir esker raka di pê cewleyê bîne hekarî keve. Li deşta herane di cewlî bi manak şeveyê li wira bigire. Ye bigire ê îfada cewlî bigire ê bê te çira xatû rivand. Ew jê bî ku va xwestek je bi heft sala û. Bi da sexelê peza qeterê deva sadiqê zêre bi da rali bisatê menekşê. Xwedê eqiya min de bavê min kir, Xwedê eqiya xwe de bavê min kir. Ez jî neçar bûm ketê ber destê Apo Bojê. Ê dewrêşa derepê seralçaxa bî navisa kurmê xirê bû bê şikir ey serdare dew 10,000 mal bû. Hekimê zore Meneş rakir bir. Hîgane go îfada cewlî Meneşe digrit, wira dewrêş dê berel te helal bijî herem. Hîge terin birazê xwe diwinê. Ave çaxê dil milyona dê vana rûniştin li bin kulavê şiminê ketine kêf zewqê diyan. Oy hoya.